Belê careke din silav wekî ku me gotî pişt saet 10 wê mêvanekî me hebe. Ew mêvanê me jî birêz Helket Îdrîs Abid e berpirsyarê ragihandina Mehrecana Heftemîn ya Dihokê ya Sînematîk. Tu bi xêr hatî birêz Helket. Roj baş, spas bo hewe, mala hewe awa ji bo vê mêvandariyê, hûn her hebin. Silavên me jî ji Dihokê ji bo tevaya gelê me yê Rojava bi taybetî jî bajarê Qamişlo. Serçavê min rêz û silavê xwe pêşkêşî te dikem. Destpêkê tu bikaribî ji me re û guhdarê Bûyer FM re biaxivî li ser mihrecanê. Kengî dest pê kir, kîj sala, çend salê rabirdû ev mihrecan pêk hatibû û li ser dirêjahiya çend rojan bûyî? Festîvala Duhokê ya Sînemayê li sala 2011 dest pê kiribû xula xwe ya yekê. Belê. Li jêr navê Festîvala Duhok Berlîn ku festîval li Duhokê li hate darxistin piştra li bajarê Berlînê li welatê Elmanya jî ev festîvala beşekî wê li wê derê hate nîşandan. Wek jimara sifir yanî qonaxa destpêkî ya festîvalê û li sala 2012 Festîvala Duhokê xola xwe ya êkê ya international anku ya duwelî Belê. Gêra. Di vê festîvalê de komeka filmên biyanî û yên kurdî li ser çend beşa û li ser çend xelatan hatine parvekirin. Berdewamî bi festîvalê hate dan, her sal hate geran. Bi tenê sala 2014 ji ber rewşa siyasî û şerê DAIŞ û hatina awareyeka zêde bo bajarê Duhokê, Ev festîvale nehate kirin. Sala 2015 dîsa dest bi xola siyê hate kirin û ev sale biryar e li nehî heyva neh li nehî vê heyvê nehî îlonê dîsa festîval dest pê biteve û heta şazdehî mehê berdewam bike. Nehî heyva neh jî hatiye destnîşankirin wek roja destpêkirina festîvalê ji ber ku ev roja roja jidayîkbûna babê ruhî yê sînema kurdî Yilmaz Guney ye wekû wefadariyek bo vî kesî û bo xebata wî nav Sînemaya kurdî de ev roje wek aykonek, wek simbolek hatiye hilbijartin bo wê çend. Belê. Min divê bêjim ku ev sala Festîvala Duhokê bi 112 filman dê dest bi weşanên xwe yên ekranên çar holên sînemayê kir li bajarê Duhokê, hola konferansan û sê holên Sînemax li Duhok Mallê. Dîsan pênc jorî an ku pênc licanê tehkîmê hene li beşên cuda, beşên Fox Country ku beşekê cuda dihête nîşandan, ev sale ber bi welatên erebî 20 ji filmên herî baş ên cîhana erebî yên klasîk û yên nû dihêne nîşandan û dîsan beşên pêşbirkiyê ya filmên kurdî û yan biyanî jî li ser çend beşan dê hevrikiyê li ser çend nasnav û xelatên festîvalekê. Belê birêz Helket, kesin beşdarbûyî ji kî derê ne? Ji kîj bajarî ne? Ji kîj dewletan in? Belê. Belê, li kesên kesên beşdarbûyî li cîhana erebî li piraniya welata hene wekî bêjim li welatê Sûriyeyê bi xwe Esaf Reşîd wek ekterekî berniyasê Sûrî hatiye hilbijartin, li welatê Misrê çend kesayetî, li Libnanê wisa li cora û cor heta li Rojavayê Kurdistanê jî çend rewşenbîr, nivîskar, rojnameger hatine dawekirin dîsan li welatê Elmanya, li welatê Îtalya, li welatê Fransa, li welatê Emrîka heta li welatên Brazîl û Emrîka Latîn jî li Tirkiyê, li Rojhilatê Kurdistanê, li Îranê yanî ez çend bêjim beşdariya 72 welatan yanî mêvan û filmên 72 welatan dê li Festîvala Duhokê hêne nîşandan. Belê. Ev e mihrecan bi sponseriya kê ye ev mihrecan? Festîvala Duhokê pênc partner yan pênc beşên serekî hene yên ku partnerî yan sponseriya mezin a festîvalê dikin. Parêzgeha Duhokê ye û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Dîsan Kenalê Kurdistan 24 wek partnerê medyayî yê me Festîvala Duhokê ye. Dîsan Kompaniya Heval ya firotina trombêla yek ji partnerên serekî yên festîvalê ye û her dîsan Enstîtuta Goethe ku mezintirîn enstîtutê ez çi bêjim wek nûnerê Elmanya li Iraqê dê partneriya vê festîvalê ke. Dîsan komeka sponserê biçîk biçîk jî hene wek Otêla Jiyan, wek Nîpêl, wek komeka sponserê biçîk hene ku layanê biçîk biçîkê filma festîvalê bi xwe ve girê didin. Belê. Jimara fîlman gihiştiye çi qasî gelo? Her wiha kurte fîlm in an ku belge fîlm in? Belê. Li festîvalê pitirî hezar fîlman pêşkêşî festîvalê kiriye li tevaya cîhanê wekî min gotî li 72 welatan lê. Filmên hatine wergirtin ji bo beşa nîşandanê û beşa pêşbirkê 112 film in. Ev filmên he li ser sê beşa dabeş dibin, filmên kurtefilm, belgefilm û dirêjefilm. Anku her sê beşên serekî yên cûreyên filmên sînemayê tê de hene. Belê, şert û mercên qebûlkirina evan fîlman çi ne? Şert û mercên qebûlkirina fîlman zêdetir li ser du tişta dirawestet. Yek siyaseta festîvalê yanî polîtîka festîvalê ew jî ji salekê bo salekê tê cudakirin ya duyê jî festîvalê standartekî hey ew fîlmê bikefte pêşbirkiyê de divêt yekem car bit li Rojhilata Navîn di festîvalê de beşdar bibit. Yanî bo mînak ew fîlmê li festîvala Dewhe yan Qatar yan Dubey yan Ebû Zabî hat bide nîşandan Ew film li Festîvala Dihokê nehatiye nîşandan ji ber ku Festîvala Dihokê êdî gihiştiye festîvala herî baş li Rojhilata Navîn. Ji ber hindê ew filmê li Dihokê bête wergirtin vê premêr yekem nîşandana wî li Rojhilata Navîn li filma Festîvala Dihokê be. Dîsa hindek şert û merc cidî hene wek kualîtiya baş, wek navarok, mesaja filmî, aktîng, film yanî bi şêwazekê Profeşnal hat bide çêkirin û şayestê hindê bi bikefte pêşbirkê de. Lê her dîsa beşê nîşandana filman jî hey. Ew filmê şert û merc jê negirin, lê heta radeyekî yê baş bit dihête wergirtin bo nîşandanê, ne bo misabiqê. Em ê hinekî li ser komîteyê eve mehrecanê biaxivîn. Ya amadekar û nirxandinê kî ne û ji çend kesan ve pêk ve ye? Belê. Komîteya amadekar ji ez çim bijim Du komîteyên serekî hene, komîteyeka kurdî heye ku ji bajarê Duhokê çend sînemakara pêk dihet. Serokê komîteyê jî yan ez çim bijim rêveberê hunerî sînemakarê kurdî mezin Şewket Emîn e û komeka kesê dî li derdora wî li beşên cuda cuda ragihandinê, koordînayterê, programerê, dîzaynê û heta domahîkê tê de kar dikin. Tîmeka dî heye bi serperiştiya Memet Ektaş xwedanê Mîtos Film ku beşê biyanî yê international re bit ew çend Keseke Almanî ji welatê Almanya hatine û ewî beşê internasyonal birêve dibin. Komîta nirxandinê pêk dihêt ji pênc komîtên serekî ku piraniya wa biyanî ne her çende Kurd jî di nav de hene lê ez diçim bêjim piraniya wa biyanî ne ji Tirk, Faris, Ereb, dîsan welatên Ewropî jî hatine hilbijartin. Sînemakarêt herî bilind in li gorî şert û mercên sînemaya cîhanî ku dibêtin CVyê wan gelekî bi hêz bit, karê sînemayê gelek gelek kir bit. Li gorî wan şert û merce ew hatine hilbijartin wek komîta nirxandina sînemayê. Û min divê bêjim jî ku yekî ji wan sînemakarekê mezin yê Belcîkî ye bi navê Selva Kor ku ew kes jî bo sala bê dê filmekê mezin li Başûrê Kurdistanê çêkir her li ser Kurdan. Belê. Gelo wê stêrên cîhanî wê hazir bibin di hundirê mehrecana we de? Belê. Taban hewldaneke mezin hate kirin bo stêrên cîhanî yên mezin ji welatê Emrîka, ji welatê Çînê û ji komeke welatên dî. Lê ez çim bêjim ev her pitir girêdayî budceta festîvalê ye. Ji ber ku festîval bi budceteke kêm Çek zehmet e biçetin stêrên cîhanî kom kir. Lê heta radeyekî hewldanê tên, hindek surprisê tên hişta me ranegihandîne ku hindek stêrên cîhana erebî dê beşdar bin. Dîsan ez neşêm bêjim stêr lê gelek ji kesatiyên girîng yên cîhanî dê vê festîvalê de amade bin. Êk ji wan ez şêm amajeyê pê bidim ku navenda rexnegirên sînemaya cîhanî ye. Ew jî dibêjine Fepreşkî. Ji sercemê 5000 festîvalan tenê beşdariyê di 80 festîvala de dikin li cîhanê. Yek ji wan 80 festîvalên ku ji layê navenda Fepreşkî ve danpêdan pê kirî û xelatê Fepreşkî didin, Festîvala Duhokê ye. Ev jî bi xwe destkeftekî gelek mezin e ku Festîvala Duhokê derbazî 80 festîvalên herî baş li cîhanê bûye. Belê, ji xwe Festîvala Duhokê sirincrakêş e. Em dixwazin bizanibin ciyawaziya vê mehrecanê li beramberî mehrecan Rojhilata Navîn û cîhanê çi ye? Naveroka Festîvala Duhokê naverokeka gelek cuda ye. Naveroka wê ji naverokên hemî festîvalên Rojhilata Navîn cuda dikeve. Bi taybetî ez bijim welatê Îranê yan jî welatên dî yên erebî ku hîç sansorek li ser hîç cûre filmekê nîne. Yanî ew film li jêr şert û mercên mirovatî hatibite çêkirin, çi sansorek bû nîne ku ew film derbirînê ji çi cûre mirov yan çi cûre tex yan çi cûre miletan bikeve. Ev yek ji taybetmendiyên naveroka Festîvala Duhokê ye ku Festîvala Duhokê festîvaleke li ser. Layanê art şol kirin ne ku li ser layanê aydolojî yan bo netewperestiyê yan bo regezperestiyê yan bo her cûrekê dî. Dîsan êk ji dîtirên taybetmendiyên Festîvala Duhokê ev e ku Festîvala Duhokê bi pareyekê kêm şiya Festîvala Dubey mecbûrî gelek şert û mercên dî bikitin. Yanî Festîvala Dubey, Festîvala Abû Zabî Ji wan festîvala bûn gelek nerehet bûn bi hebûna festîvala Duhokê. Ji ber ku ewan salane 20 heta 30 milyon dolara dimezaxtin heta hinde film dest xwe vetînan. Lê festîvala Duhokê ji ber corê kualîtiyê, ji ber înana hindek karekter û kesatiyên cîhanî yên sînemayên gelek giring, şiya bi vî parê kêm kualîtiya xwe parêzit û heta nûke jî ku festîvala Dubey û festîvala Abû Zabî dergehên xwe girtin, êdî ew festîval neşên berdewam bin. Ji ber ku ewan festîval çêkir neşiyan sînemayê çêkin. Lê festîvala kurdî, festîvala sînemayê li Duhokê bûye dergehek ku sînema kurdî çêbe. Sînema kurdî êdî berev qonaxeke dî ve pişte ve. Her wisa cihê amajeyê ku em pê bidin festîvala Duhokê şiya mezintirîn sînemakarê cîhanî Bela Tar ku Bela Tar êk ji navên gelek mezin e di cîhana sînemayê de û di dîroka sînemayê de. Bila Tar şiya salekê li Festîvala Duhokê amade bit wekû jûrî birînit û Bela Tar ayîndeyekî gelek mezin ji bo Festîvala Duhokê texmîn kir. Belê. Girîngiya lidarxistina ev e mehrecanê. Her wiha di nêrîna we de mehrecanî ev mehrecan e ku li dar e. Hetanî çi astê sînemaya kurdî bi pêş dixîne? Festîval heta radeyekî gelek gelek berpirsyar nîne ji hebûn û nebûna filmên kurdî. Ji ber ku festîval ne filma çêdikit, filma nîşa did. Lê di di aliyekê dî de em berê xwe bidinê hede heman wext de festîvaleke kurdî bêyî hebûna filmêd kurdî wata jî nîne. Belê. Yanî festîvaleke kurdî bes filmêd biyanî werin nîşandanê wê çandî ji watayek nîne. Ji ber wê Festîvala Kurdî êkem pêngava wê ev e, çawa derhênerê Kurd mereqa beşdariyê di festîvalê de çêbit. Nûke vê gavê ev festîvala Duhokê di qonaxa xwe ya destpêkî de gelek tiştekî balkêş heye ku derhêner bi taybetî jî derhênerên genc salê hemiyê kar dikin hevrikiyê li ser nasnavê festîvala Duhokê dikin. Ji Diyarbekirê, ji Duhokê, ji Hewlêrê, ji Silêmaniyê, taybetî jî Rojhelatê Kurdistanê. Yanî barapitirî wan derhênerên taybetî jî ew ên genc çaverê ne di kengî Festîvala Duhokê de kirin da beşdar bin têne. Ev e yekem xala giring e ku Festîvala Duhokê hevrikî di navbera sînemakaran de çêkirî bû bi destveînana xelatan. Ev e bi xwe jî pêngaveke giring e ku ev festîval dergehî li ber li ber çêkirina sînemaya kurdî veke. Zor zor spas dekeym birêz Helket Îdrîs Abid berpirsê ragihandiniyê Mehrecana Heftemîn a Duhokê ya Sînematîk. Zor zor spas ser ev derfete û ev axaftinêt gênc û xweş. Gelek spas bi we jî û dubare jî rêz û silav bo stafê radyoya we û bo tevaya xelkê Qamişlo û silavên me qebûl bikin. Zor spas. Belê temaşevanên hêja ji xwe dûr neçin, gulava sibehê berdewam e piştî vê navberê.